navçeya Elkê ya Şirnexê tarîtiya şevê bi meşaleyên xwe yên Newrozê ronî kirin. Bi govend û dîlanan pêşwazî li sala nû ya Kurdî kirin. Di roja dawiya pîrozbahiyan de li navçeya Qilabanê ya Şirnexê jî agirê Newrozê hat geşkirin. Baran û herî nekarî ji coş û kêfxweşiya keç û xurtan re bibe asteng. Dirûşma sereke yekitî û yekrêziya Kurdan bû. Li Rojhilata Navîn de heta ku Kurd azad nebe, heta ku Kurd erdnîgariya her çarparçê Kurdistanê de nebe xwedan statû, ne gengeşik kêm dibin, ne şer kêm dibin, ne tevilhevî kêm dibin. Aşîtî em dixwazin biratî, Newroz çêbê Kurdistanê em xelas bin ji xerîbî. Lê coş û kelecana Newroza îsal di siya girtin û desteserkirinan de ma. Hêzên Ewlekariya Tirkiyê piştî ahengan bi hinceta propagandaya rêxistinê li seranserî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê li dijî beşdarên Newrozê operasyon dane destpêkirin. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê roja Çarşemê ragihand ku 209 kes di wan operasyonan de hatine desteserkirin. Li gorî zanyariyan herî kêm 27 kes ji wan jî hatine girtin. Dem Partî balê dikişîne ser pêvajoya çareseriyê û Derbarê operasyonên Newrozê de rexneyan li hikûmetê digire. Şimdi Newroz Bayramı'nın resmi bir bayram olmasını. Em nîqaşên li ser wê yekê dikin ku Newroz bibe cejneke fermî. Di demeke wiha de ji kesên desteserkirî pirsîna pirsên weke Tu çima çûyî cejna Newrozê? Te çima govend gerandiye û şala kesk û sor û zer girêdaye? Ne fêmkirina pêvajoyê ye, ne fêmkirina biratiyê ye û ne jî nerîneke derbarê siberojê de li xwe digire. Li vê derê bêtehemûlî heye û ev yek li gel pêvajoyê nagunce. Îsal li 53 navendên cuda yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ahengên Newrozê hatin sazkirin. Pîrozbahî 11 Adarê dest pê kirin û 25 Adarê bi dawî bûn. Ferdî Sak, Rûdaw. Newroza.